Bismillahirrahmanirrahim. Em ê dîsa dubare û tekrar bikin, vê ji xwe re baş zanibin. Pûtê vê asrê, îlahê sixte û Rebbê sixteyê vê asrê evan partiyê siyasî ku bingeha wa li ser qanûnê beşerî wek layîqliqê û ilmanî û demokrasî û komunîzmî û sosyalîzmiyê ne. Her partiyeke siyasî Rebbek e, îlahek e. Lê belê Rebb û îlahê sixte ne, ê batil in. Îlah mana wê ew e ku qanûn û nîzama çêkê. Îlah mana wê ew e ku însan jê re îtaetê bikin. Rebb mana wê ew e ê ku qanûn û nîzama ser serê wa çêkê û jê re îtaetê bikin. La îlahe îllallah ku em dibêjin dawa hemû pêxembera ye. Hatine ku qewmê xwe hişyar bikin li hember va îlahê sixte. Di her demekê de îlahine sixte hebûne ku milet wan diheband. Heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê dikire destê wan de. Pêxember hatine ku berê wan ji van îlahê sixte û Rebbê sixte vegerênin bal dînê Allah ve, bal îlahtiya Allah bi tenê ve. Her çiqa hûn bi devê xwe nebêjin jî lê piştî ku hûn van partiya diecibên û dişopênin hûn raya xwe oya xwe dine wana û evan partî û orguta jî di van meclis û parlamentoyê xwe de qanûnê zidê qanûnê Allah Teala ku derdixin evane îlahê we ne Rebbê we ne. Hûn wa dikine îlah ji xwe re hûn wa dikine Reb ji xwe re. Hûn çiqa rojê bi hezar cara jî hûn bê la îlahe îllallah û hûn nimêj jî bikin û rojê jî bigirin û hene hecê jî hûn zekata xwe jî bidin piştî ku hûn heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah hûn bidine hinek kesa hûn van partiyê siyasî hinek bi navê Kurdîtiyê hinek bi navê Tirkîtiyê hinek bi navê Îslamê di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de ne hûn wa biecibênin bişopênin Hûn wa bikine serwer û mezin ji xwe re, ev la îlahe îllallaha we û limêja we û rojiya we hemû dişewitê, hemû betal e, pûç e. Vê ji xwe re baş zanibin. Ev dibe şirk. Şirk jî zulma mezin e. Zulm çi bû got heqê yekî ji yekî bistênê. Ê li vê dirê van partiyê siyasî, van serok û mezinê halê hazirê dinyayê van dewletan Heqê hakimiyetê ji Allah disteynin didine xwe. Hûn jî wî heqî didine we. Ava hûn heqê Allah Teala ê hakimiyetê hûn ji Allah Teala xesb dikin hûn didine hinek însanê weke xwe. Êdî gel însanan dev ji va partiya berdin. Ev sedsal e. Tiştek safî nekirine û nikarin safî bikin. Her carê hûn ê bê em ê vê partiyê ecibênin, belkî ev partî ji me re tiştekî bike. Ê ev sedsal e ev partî hene ka ji dinyayê herb û kuştin û Fitne û fesadî xilas bûwe? Na. Ê ev sedsala ev e li ser hukm in. Ê naxwe sûn sûncê wana ye. Vegerine bal Allah Teala ve wî tenê.